Ez dizanim êş êşa hemû Kurdan e lê dibe ku Kak Hesen ji me hemûyan zêdetir şehreza be di şerê vê dawiyê de yê çêdibe ji ber ku li navçeyên hewe ye. Kak Hesen li li menteqa hewe ye bi zat ez behs dikim li navçeya Kêstewara ev şere çêdibe. Tu weke li destpêkê weke hunermendekî Kurdê naskirî û duwem jî weke Kurdekê Başûr ku li navçeya te ev şere çêdibe. Çend tesîr heye? Helbet ji serî de silav û rêz bo hemî bînerê têja. Tesîra wî bandora vî şerî ser gelê Kurd hemî heye, ser destkeftiyê gelê Kurd hene. Ez wek hestek yanî hestek wek kesek reya me û ez dibêjim kesên kîjan partî be an kî rêxistin be çi tişt hebe ku berpirsyariya dagirkirinekê be an ya aliyekî be an nearamiyê be divêt hest pê berpirsyariyetê bikin. Divêt xetekê stratîcî hebit yê baş wexta gelek peyamê xwe dan bij misaedekirina êk bikin misaedekirin çi ye? Wextêkê em xwe hemî got bijin çar beşê di Kurdistanê em kirîne çar parçe welatekê çar parçe bes wextê beşek azad bû Em dibêjin peyama me, peyama me wek stranbêj, wek van refa hunermenda hemiya bo hemî hemî layenê siyasî ye, hemî layenê diyet leşkerî ye. Em dixwazîn ew ew ku bi dil û can, bi salan, bi hezaran yanî bi sedan sala ev ev beşê Kurdistanê divê em wekî çavê xwe, wekî dilê xwe em ê biparêzîn bi rastî. Vêca mesele li vêrê Mesel niha evro me hindek tişt kirin tiştekê gelekê dîrokî bû, gelekê tarîxî bû. Wekî çi? Me seredana me ev hunermendê pêk ve herek ji beşekê Kurdistanê hesta xwe em parve bikeyn bo Wezareta Pêşmerge, Wezareta Pêşmerge berê em neşal bin kevrekî kesekê bînin ku bijin ev e fermandarekê me ye. Nûke me wezareteka heyî. Roniya çavê me ne hemî, perlemanek me heyî, hikmetek me ya heyî. Xweşiyek e. Em hunermend zêdetir em gelek zîtir û zêdetir hest bi wê nazikiyê dikeyn, bi wê hestê dikeyn wextê em birîndar dibîn. Bandora vî şerî li ser hemî gelê Kurdistanê heye. Bi taybetî ser deverê me bi xwe, ez êk ji xelkê wî gundî me ku niha vala bûyî, bê sîç û sebeb bes divêt hindek tişt hebin tê gihiştinek hebit. Yani divêt berî ku dagîrkerek bêt Bira bişte birayî fermi were vî cihî de ew dagîrkerine ez xwe vê hizirê dikim. Yanî zêdetir peyama min ev e û peyama me bi giştî li gel van mamosta Şivan, mamostayê me ye, mezinê me ye dîsa ve em dengê gelek hunermendan în û peyama gelek hunermenda li gel me bo bo çaksazî û başî û misaedekirina êk, lêborîna êk û bi taybetî jî ev nuqta duê ku seredana cihêt mîdya û televîzyonê di Kurda, kanalê di Kurda me kirî zêdetir bi wê ye yanî em hinde ca dibîn dilê me têş û em nehatîne meselen vêrê niha ez nehatîme vêrê bêjim ev televîzyon e meselen haşa ya neheqeyek heye ku li vî miletî dikin an em çûne wezaretê em pêşî hindeka tawanbar dikin yê dîne an yê ne wisa ye em hatîn bi giştî Yanî banga me bo hemiya heye, bangewaziya me bo hemî layanê di Kurdistanê heye. Eger ku ev beşê Kurdistanê azad em hemî pêk ve, hemî rêxistinê di Kurda pêk ve em çavê xwe bideynê û em stratejiyekê bizanîn, em misaedayek tu bikeyn, ev e wekî lehindek e, wek landikek e, wek tenîreka germ e bo hemî hemî kesên Kurd û Kurdistanê. Baş, spas bo te.